Merheba hevalno, hûn bi xêr hatin kanala me. Em ê îro bi hev re bi dolmika tarator çêkin. Mezeyeka pir xweş e. Ji me re du heb dolmik lazim in. Mezin bin yek jî çêdibe. Em ê îro bi du heba çêkin. Kaseyek mast lazim e. Hinek xwê lazim e. Ew jî goriya daxwaza we ye jî şorbûnayê ûnê eyar bikin. Min îro çar kirtik sîr bi kar anî lê hûn dikarin îca du do sisê û gûz em ê têxine navê. Gûz jî di goriya daxwaza we dikarin hûn têxine navê dikarin nexine navê jî. Em ê vêga dest bi xwarina xwe bikin. Em ê vêga dolmikê xwe jê bikin. Serê wan heta serê wî binê wî dûvkê wî jê dikin. Û em ê qalikê wî jî serê rabikin. Me dolmikê xwe qeşert, em ê vêga êdî li rindê bixin. Em rind gava me li rindê jî xist, divê em li ciyê gir bixin. Bila piçkekî gir ve dirêj be, em wî dixwazin. Em vêga dolmikê xwe li rindê xin. Me vêga rinde kir, rinda me xilas bû, êdî em ê biguvêşin. Hûn jî dizanin ku dolmik hinekî bi av in, em wê ava hinekê me jê derxînin, em naxwazin zav ew av tê de bimîne. Ez ê vêga hinekî biguvêşim, dûra ez ê bavêjime nava tawê. Zav zêde zêde jî nakivêşim, tenê ez dixwazim ew ava wî zêde jê here. Me dolmika guvaşt, tawa xwe anî danî ser ocaxê, weka kevçiyeke xwarinê kêmtir belkî zêdetir jî nizam me zeyt xistê. Êdî em ê vêga dolmikê xwe jî bavêjine navê. Em li vir de zav naqelînin. Em tenê hema dixwazin piçikekî biçilmise. Bes e ji me re. Yanî weka du deqa jî belkî xwe negire. Ev gurbûna domkan dixwazin jê here hewqas. Em ê hinekî êdî asa li hev bixin domika. Bila binê wî jî neşewite. Domikê me bes in êdî ewqas. Em naxwazin zav ava xwe jî berbide, em naxwazin zav zêde jî biçilmise. Em ê wêga binê tawa xwe bigirin û em ê bêlin bila weka nîv saetî sar bibe, em ê hêja mast xwe lê bikin. Domikê me vêga aniha hazir in. Em ê êdî mast mastê xwe berdine serê. Dûra me hinek xwê. Xwîya wî goriya daxwaziya we ye. Yanî zav eger hûn bixwazin şor be, kêm û şorbûna hinekê distê we daye. Em ê hinek sîr jî rinde bikin serê. Me êdî vêga me li hev bixin. Eger mastê me hindik be mesela dibe hinek bi daha zaf bi mast hes dikin. Em dikarin takviya mast jê re çê bikin. Em ê vêga vî delal hev bixin. Dûra em ê van gûz jî têxine navê. Em zaf zêde wisa zêde zêde jî li hev naxin. Em naxwazin bibe weka gebolê jî. Ê gûza jî ew jî dîsa goriya dilê we ye û çiqas dixinê bi qîma xwe ne ama gûz tê de zaf xweş e. Û vê xwarina xwe em cemidî serwîs dikin. Çiqa bicemide hew xwe diha tamayî xweş e. Meza me hazir e vêga. Hûn dikarin li ber taştê bikar bînin bixwin, li ber xwarina goşt zaf xweş çêdibe, li ber qelandina xwarin awsa ye. Mezeyeka pir pir xweş e. Ez vê mezeyê tavsiye jî dikim ji her kesî re. Eger we xwarina me jî ecibandibe ji kerema xwe re bibine abone ji me re û me li ser Instagramê jî hûn dikarin bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e û lînka me jî li xwarê be. Em gelek spas dikin ji we re. Saet û noşîcan be.